Piştî Duhokê Zaxo jî kefte ber pêleka dijwar ya baran barînê. Şeva 19 li ser 20 Adarê astê avê di rîbarê Xabîrî de gehişte radekê metirsîdar. Oltaxên Azadî û Xabor û Hisêniyê lehî dirust bûn û ziyanên madiyên zor ber dukan û malên hevwelatiyan keftin. Semay gazî kirin got em daxwaz dikin ji xelkê taxê Azadî malê xwe berdibin çunkî mistewayê avê hind rabî ser cisrê de avêt. Cisrê Asayişê av ser de avêt. Yê cama Hecî Birhîmî tenê mavî cisrê Se'dûnî av serwî de piştî hingî yanî me berê xwe çi rêk li destê me de nema em qufil bînin mehlê de hemû her rêkek me em jî xwe xilas bikin pa me her mal çû. Xwedê bira piştî pa 20 de mistewayê avê hat xwarê heta em hatin meseh kirin malê xwe êk car malê me çûn hîlaketê hema bes me rihê xilas kirî Xwedê mal êk car têş hema mehel hemî bi şiklek am yanî xaniyê xerabîn avahî yanî yê hetikîn. Yani avek zêde heddî hat. Xwedê hema teqrîben 2 metre 3 metre li vêrê rabî. Heta me eyalê xwe xilas kirî 100 koteka. Em ê di vê rexê re çûn derbas bîn û 100 mala zêdetirê dimayîn bin avê ve. Rih selametin çi tesîr kesê nebiye bes pa ziyanê madî zêde hedîne û îhtimalen dem welata 4-5 milyon dînar pitir zararê lê ketî. Yani pitir. Hindeka belkî 2 milyon, hindeka belkî milyonek, hindeka belkî 5 milyon. Eger xêrxwaz hebin, munazame hebin, yani kî camêrekê tiştek pê çêbî mehel hemî dê şükürdarî wan bin ne ez tenê mehel hemî. Yani hemî mihtacin ne ez tenê me. Taxê Azadî ku berniyasa bi taxê Cuhiyan pişka şêrî ziyanên lehyav berkeftîne. Dîwarên palpişt heriftîne û avê malên hevwelatiyan û cihên bazirganî û muwelîdên ehlî wêran kirîne. Û her du kehreb ji vî taxê hatine qutkirin. Ev teqrîben ev 100 salan pitir em vê mehlê danîn. Ji berî me emrê teqrîben 62 sal e. Ava wisa me nedîtiye hatî. Ji berî nûket hat heta vê hedê henê ji bin me de zêdetir ser nediket. Ez vê neqlê hema fec'eten av hat mehlê de. Êdî em vê re negehin tiştê xwe rakîn. Ev sorem her du amude ve jî girê dabû. Ez ji vî dengî tirsa min got neku bikevîtin. Av gele pêsta yanî bêhed. Min got dê vî dîwarî êxit bes baş bû. Dîwar kun kun bû. Av nav re hat û çû. Taqetan dê nebû erdê bidetin. Û elhamdülillah baş bû sare jî nebir. Ev sare jî ma cihê xwe. Ji egerê pêleka dijwar ya baranbarînê pêlên Xabîrê Zaxo lehiyeka mezin dirust kir. Û bi sedan xêzanan malên xwe çol kirin û ziyanên madiyên zor hatine tomarkirin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Zaxo.